Çawan hûn baş in? Rewşa hevala çi ye? Rewşa hevala baş e? Ê tamam duyarlî bin, hişyar bin, silava li hevalan ki tamam. Tamam silav rêz. Bînerên hêja em li bajarê Hesekê ne. Em ê anha gerekê bi şervanên YPG li eniya pêş him helwesta wan him ew çawa vê rewşê dibînin û daxwazên wan çi ne em ê li gel şervanan biçin. Sabê. Niha em derin ku? Niha em derin alî Azêgo Başûrê Hesekê em dibêjin nêzîkî gundê Mêlebiyê. Hûn çawa helwesta we îro çi ye? Hûn baweriya we bi dijmin tê ku ew agirbestek heye? Bi xwe baweriya me jê nayê yanî yanî heta heta roja îro em dimnî îtîfaqê jî denin lê em ciyê xwe moziyê xwe bernadin. Yani ev bajar bajarê me ye. Em xetê cebhê nê herî pêş in. Niha gorî wê jî agirbestek heye em jî bedî wê nin. Yanî çî me bê xwestin em jî hazir in li her ciyê. Em yanî gorî wê jî em bedî ev qoralê ev ê derketine ev helbesta heye em hêviya wê nin. Êno heta çê bibe û wekî YPK û QSD niha me em di xetê cebheyê de nin. Her heval cihê xwe nin. Baweriya we bi vî dijminî tê? Baweriya me vî dijminî nayê. Yanî ne dijminê tu yê îro do yê. Te nas kir dijminê me ê bi sala ye. Yanî dibêjin ti dervî baweriya me vî dijminî nayê. Ê dijminê bav û kala na min dostê lawa. Walla ev êrîşê hane êrîşên hovana ne. Yani ji xwe êrîşên dikin tu nikare bêje di pîvanê şer de ev êrîş hene. Çunke di pîvanê vî şerî de me pîvanekî şer nedît. Yani şerê ku tê meşandin dervayî exlaq e. Hovana nîskatî heye. Bi êrîşên li ser milet, ser ser dibêje değer û nirxên civakê êrîşkî hovana heye. Ê em jî pir zêde wisa va tiştina hanî bîr nakin yanê. Em hem di nava dîroka xwe de vî bîr nakin hem jî em ê pratîkî întîqama va va tiştina jî bigirin bila her kes vî bizanibê.